Bismillahirrahmanirrahim. Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min ê hêja. Weke hûn zanin îro yekşemba betlaneya ez ê dua yekşemê ji we re bikim. Ya Îlahê Rebbil Alemîn Tu Rebê temamê alema ya. Tu her tiştî dibînî, tu her tiştî dibihîzî, tu bi her tiştî zanî. Ew tiştê di dilê me re jî derbas dibî, tu pê zanî. Ew tişta ku dilê me re derbas dibî û em nikarin bêne zimên û em dixwazin tu wî tiştî bidî me ya Rebî. Çi nîmetê te Zahirî û batinî hena tu bidî me ya Rebî. Tu ma muhtacî bal ti nimeta nehêlî ya Rebî. Di dilê xwe de tiştê gelek ez dixwazim û ema ez nikarim bênime zimên, ew duayê min î bi dizî di heqê min de û di heqê malbata min de, di heqê zarokê min de, di heqê ehl û xwediyê min de, ê me teva de tu xêr binivîsin ya Rebî. Ya Rebî tu ma zarokê ma, kufletê ma, torinê ma, nesla ma ji temamê xerabiya, ji musîbeta, ji afata, ji bela, ji însan û hevalê nebaş tu biparêzî, tu me ji wa dûr bikî ya Rebî. Tu huzûrê û bereketê bikî nabeyna ma û zarokê ma, huzûrê tu bikî nabeyna me û kufleta ma, huzûr û hujêkirinê tu bikî nabeyna me û zarokê ma, zikreşiyê, edawetê, dijminatiyê tu ji dilê me rakî ya Rebî. Tu yekîtîkê bikî nesîbê me ya Rebî. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn. Tu xêr û bereketê li emrê me bikî, tu rizqê me bikî. Tu xêr û bereketê bikî mala me, tu bikî berîka me, tu bikî mutfexa me, tu bikî xêr û bereketê, tu bikî nabeyna me û ehlê me û zarokê me ya Rebî. Ya Rebî. Derek em xwe lê bigirin nîna. Kesê em xwe bal ve îltîca bikin tune ya ji te pê de. Ew gemiya ku di behrê de rota xwe winda dikî û di behrê de dimênî, nizanî herî bal ti lîmana va. Weke wê gemiyê ti rê li ber me winda nekî, ti me tenê nehêlî, ti riya ku tê bal te va, tu wê rê li ber me xî ya Rebî. Ya Rebî em hero şikurê te dikin. Di zemanê gelkî zehmet de jî em destê xwe li ber te divekin. Ya Rebî di zor û zehmetiyê de tu alîkariyê me re bikî, tu werî hewara me de, tu barê giran ser me rakî, tu ma beşdarê me, guhdarê me di zor û zehmetiyê de nehêlî. Ê ku îbadê xwe dikî ferahiyê tiya, ê barê giran ser dirakî tiya. Tu barê giran ser me rakî, tu me tengayê de nehêlî, tu me bikî ferahiyê ya Rebî. Tu îltîca me jî kê bal xwe va tu qebûl bikî, tu me red nekî ya Rebî. Tu derdê zarokê me şanî me nedî, her wextî tu tewfîqa wa bidî, tu siûdê bidî wa, tu serkeftinê bikî nesîbê wa ya Rebî, tu kesî bi zarokê wana neêşênî, huzûr û selamet û yekîtiya dîn û dinyayê tu bikî nesîbê me teva, tu vê fitneyê, fesadiyê ji welatê me rakî, tu ji nav me rakî, tu ji dilê me rakî, tu ji mala me rakî, ji nabeyna me kufletê me, ji nabeyna me û zarokê me, ji nabeyna me xwediyê me, tu fitna, fesadiyê, zikreşîtiyê, bexîltiyê tu rakî ya Rebî. Tu muhebetê, mewedetê, tifaqê û yekîtiyê bikî nesîbê me. Amîn ya Rebbil Alemîn. Ê dua qebûl tikî tiya. Ê go dengê îbadê xwe tikî tiya. Çi nîmetê te go hena tu bidî me. Ê em pê zanin, ê em pê nizanin, ê tê dîtin, ê nayê dîtin. Çiqa tiştê xêr di heqê me de hebî tu wî bikî nesîbê me ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Çi kesê go ji vê dua min re jî bêjî amîn, çi kesê go guhdarî bikî, parvekî, tu vê duayê ji wan re jî îstîcab bikî ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.